Yavaş, hev neyşirin, hev neyşirin. اللهم صل على سيدنا محمد النبي. الحمد لله الذي لا يبقى إلا وجهه ولا يدوم إلا ملكه، توحد بالبقاء وتفرد بالعظمة والثناء، وخلق الخلق للموت والفناء. كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. Ey Muhammed Kure Ayşan, Silava Xuda li te be. Tu ji ümmeta pêxemberê me Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselamî. Hêviya me ji Xuda ev e bi fedl û kerema xwe cenneta xwe ya xweş ji bo te bigerine cî war û lîbasê rehmeta xwe li te bike. Ey Muhammed Kure Ayşan, tu qenc bizanibe bêguman mirin li pêşiya me hemûya ye. Çi kesê bi nav bi deng be, çi belengaz, çi qenc be, çi gunehkar, çi axa, çi gede. Mirin para her kesê ye. Ti kes ji mirinê nafelite. Melaiket çi qas nêzikê Xweda ne, pêxemberê Xweda çi qas li ba Xweda birûmetin jî, lê ti kes ji wan ji mirinê xelas nabe. Ey Muhammed Kurê Ayşan, niha te ji vî mala qirêj dünya xapînok te bar kir, te gihîştî alema axiretê ya ebedî, te jî mala teng xapînok bar kir, te gihîştî alema binaz ni'met û xweşî. Ey Muhammed Kurê Ayşan, ev saet dawiya heyata te ya dünyayê ye û destpêka alema axiretê a ebedî ye. Êdî li wê derê mirin nîne. Ey Muhammed Kurê Ayşan, niha wê di meliyeket ji meliyeketê Xweda münker, nekîr münker dakevin bi bal te va. Tu ji wan qet netirse xemgîn nebe. Bi rastî ew her du jî evdê Xweda ne, ji bo te wezîfedan ji ba Xweda. Wê ew her du meliyeket ji te pirs bikin bibêjin: Ey Muhammed Kurê Ayşan, li dünyayê Xwedayê te kî bû? Te ji kêra evdîtî kir, te serê xwe her ji kêra te wan, te ji kêra evdîtî kir. Pêxemberê te kî ye? Te li pey kê meşiyay, te kê ji xwe re kir rehber, te kê ji xwe re kir mezin, te li pey kê meşiyay. Dînê te çi ye? Qîbla te çi ye? Rehberê te kî ye? Xuşk û birayê te yên dînî kî ne? Êdî tu bi zimanekî vekirî, bi dilkî xweş, bi gotinê zelal bersiva wan bide wiha bibêje: Bi rastî Rabbê min Xweda ye, Xwediyê hemû alema ye. Min her ji Rabbê xwe re evdîtî kir, min serê xwe ji wî re danî, îbadetê min, heyata min, evdîtiya min e ji Rabbê min re tima temamî şahidê min in. Pêxemberê min, rehberê min, rêzanê min Hazreti Muhammed Mustafa Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam e. Ez her li pey riya wî meşiyam, ez li pey dawa wî meşiyam. Go pêxemberê dawî ye. Dînê min Îslam e, rehberê min Quran e, qîbla min Kabe ye, xwişk û birayê min ê dînî hemû temamî Misliman in. Ey Mihemey kurê Eyşan! Ew gotina ku te li vê cîhanê pê bawer dikir, bîne bîra xwe wiha bibêje, Eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Ey Muhemmedê kurê Eyşan! Ew gotina te li vê cîhanê pê bawer dikir, bîne bîra xwe wiha bibêje, Eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Ey Muhemmedê. Selatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelo Musulmana dunya ciyê îmtihanê ye. Gelo Musulmana mirin ji bo me heye. Fermana Rabbê kaînatê Xaliqê me, Xwediyê me Allah dibêje, Her xwediyê can û ruh miheqeq ew ê mirinê tehm bike. Ev kaînat, ev dinya, ev însan, meleket, cin, dar, heywanat tev ji bo hurmeta Hebîbê Xweda ava bûye. Lê belê umrê wî 63 sal. Ev dinya ji pêxemberê me re nema, ev dinya ji qasidê Xweda, ji hemû 124000 heb pêxemberê Xweda re nema, ev dinya ji Ebû Bekirê Siddiq re nema, ji Hezretî Umer, ji Hezretî Osman, ji Hezretî Elî, ji ewliyayê dostê Xweda re nema, ew ê ji me re jî nemîne. Em şahid in, em şahid in ku her roj her roj ji nava me, hezkiroxê me, dilxwastê me, mervê me, cîranê me em bi rê dikin bi bal axîretê de. Îro ji bona xalê Miheme em civiyan. Ê ku wî nas dikin, ê ku wî nas nakin. Malbata wî, mervê wî, cîranê wî em tev wî nas dikin. Mu'mîn bû, Misliman bû. Ama en tiştê xweş ehlaqekî xweş pê re hebû. Min seh nekiriye însankî jê hêştiye, dilê wî hêştiye. Miheqeq însan e, beşer e xeta çêdibe û ayrî. Ama îro me wî jî bi destê xwe kir binê axê qebrê. Bi bal kê de? Bi bal Rebbê wî de. Bi bal Rebbê me de. En dawiyê dûraxa me ya dawiyê a ev mezel gorîstan qebrîstan e gel û biraha. Em xwe nexapînin bi dinyayê. Em xwe nexapînin bi şan û şohreta derewîna dinyayê. Em xwe nexapînin bi heramiya dinyayê gel û gel û biraha. Em tev şahid in ya Rebbî. Ebdê te bû, ehlî îman bû, ummeta Muhammed aleyhîsselatu vesselam bû, tu lê werî rehmê ya Rebî. Ya Rebî me wî teslîmê rehma te kir, em şahid in, ehlî îman û selat bû. Ya Rebî bi rehma xwe pê re muamele bikî. Qebra wî bikî bexçekî ji cinnetê ku pêxemberê te ferman kiriye, mizgîn daye, ji bo ehlî îman bi vî hawayî ye. Ya Rebî zimanekî fesîh têxî devê wî. Cewabê ku meleyketê te memûr, nekîr û munkere wê jê bipirsin, cewabekî xweş nesîbî bikî. Pêxemberê me dibê eleyhîsselatu weselam heyata we çawa dewam bike dawiya we jî ew ê bi wî hawayî be. Ehlê îman, ehlê selat, ehlê secdê miheqeq ew ê cewabê wî xwe jî xweş bidin înşallah. Ya Rebî tu me jî ji wan bikî. Gelo biraha ez ji hurmet dikim ji we tevek yara. Welleh mirin heye. Welleh mirin benda me tevek ya ye. Ev dinya herê em di axirê zeman de ne feqet ehlî îman dest bide Quran rêçka pêxember bajo wellahî serfiraz be wê li dinyayê. Şan û şeref, heysiyet û îzzet elhamdulîllah em tev misliman in welleh bi Quranê ye. Bi ehlaqê Pêxember eleyhîsselatu weselam e. Lê belê di vî qirnê 14 de me xwe ji bîr va kir gelo Mislimana, me Quranê ji bîr va kir, me ehlaqê Pêxember ji bîr va kir, heq, hiqûq, edalet me ji bîr va kir. Dawiyê a ev qebr e. Em ê ena tev duayê xwe bikin, Fatîhayê bixwînin, em ê herin, ew Rebbê wî ew ê bimînin. Feqet ê ku dostê wî Allah be, Xweda be, Resûlê Xweda be jê re tengasî tune. Ê ku li dinyayê emrê Xweda li ser her tiştê girtibe, jê re zirar tune. Ê ku ehlaqê pêxember teqîb kiriye, rêya pêxember şerîeta Mihemed aleyhîsselatu weselam, tengasî jê re tune. Lazim e beriya mirinê meriv tobe bike. Deriyê Rebbê alemê daîma vekiriye, ji hedê bavê yekê nika nine ku wî deriyê bigire. Xweda dibê lingekî bi alî min de werin. Dawiyê summe îleyna turce'in winê werin huzûra min. Femen ye'mel mîsqale zerretîn xeyren yere. Qasê zerre mîsqal ez ê hesabê we bibînim. Ebdê min wi guneh in. Nîmetê ku min daye we bi secde, bi îbadet, bi taet, bi ehlaqê xweş şukurdar bin ku ez jî we bikim cineta cineta xweşika ebedî. Asil mane ev e ku em Xwedayê xwe nas bikin. Asil heyat, heyat, heyat mexseda wî ev e ku em rêya pêxember teqîb bikin.